Merhaba gudarên podcast Kurdî. Ez Ayşegül Avesta. Ez ê îro ji wer qala Mehmet Uzun û qala pirtûka wî ya bi navê Mirîna Kalekê rind bikim. Ez hêvî dikim ku hûn ji pirtûkê hez bikin û wê bixwînin. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Mehmet Uzun di sala 1953 de li Sêwregê hatiye dinê. Ji 1977 heta wefata xwe li Swêdê jiyaye. Nivîskarekî pir ziman û pir çand e. Xebatên wî bi Kurdî, Tirkî û Swêdî ne. Bi wan zimanan berhemên edebî afirandine. Heta niha heft roman bi Kurdî nivîsiye. Romanên wî li Tirkî û gelek zimanan din hatine wergerandin. Nivîsarên wî yên pexşanî jî di kovar û rojnameyên cihê de li dor bi 20 zimanan hatine weşandin. Ji ber romana xwe ya bi navê Ronî Mîna Evînê, Tarî Mîna Mirînê û pirtûka pexşanî Na Çiçeklerî di bihara 2001 de hate darizandin. Lê beraet kir. Heman salê Yekîtiya Weşangerên Tirkiyeyê xelata ku her sal dida ya bi navê Xelata Roman û Ravekirinê stend. Enstitûya Kurdî ya Berlînê xelata edebiyatê da wî. Xelata herî girîng a Skandinavya Tornî Segerstedt û xelata Akademiya Swêdê ya bi navê Erik Landberg stend. Di sala 2005 de ji xelata Rûmetaya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelata Rûmetaya Şaredariya Bajarê Mezin a Diyarbekirê stend. Diyazdê Çileya 2007 de jî li Diyarbekirê wefat kir. Di pirtûka Ronî Mîna Evînê, Tarî Mîna Mirînê de jî dibin çîroka baz û kevok qala gelek tiştan ji me re dike. Ji destana Gilgamış dest pê kiriye û li ser Tarî û Ronîyê qala Tirk û Kurdan kiriye. Qala Kedmêjiyê û Kedmêjan kiriye. Em ê îro jî bi hev re li ser pirtûka wî ya bi navê Mirîna Kalekê rind biaxivin. Dibêjî ku jiyan tabloyek rengîn e ku bi rengên xweşik ên tesadüfen de hatiye neqişandin. Çimkî ew ê di vê çîrokê Serdar bi tesadüfekê kalekê rind nas bikin. Serdar ji ber ku ew ê ji welatê xwe dû dikeve xemgîn e. Dostê wî jî bi wî re bi rê dikeve ku hevalê xwe bigihîjine bajêr. Li gundekî disekinîn ku ji bo şevê li wir derbas bikin. Li mala şivanekî dimînin. Wexta ku dibe sibe, dengê bilûrekê bi awakî zîz û zelal tê. Dengê bilûrê xwe gîhan dibû kurahiya rihê Serdar. Serdar ji şivên re got. Ev dengê zelal rengekî xweş û dîmenekî melûl li reşîne sayî gundê we. Kî lê dixe? Xwediyê bilûrê kî ye? Şivên biken got, xwediyê bilûrê kalê me ye, kalê gundê me. Serdar xwest kalo nas bike. Serdar şivan şan cem kalo. û şivan ji bo ku herin cem wî destûr xwest. Lê kalo got ez serê sibê naxwazim kesî bibînim û destûr neda. Piştre şivan Serdar û dostê Serdar bi rê ketin ku herin bajar. Demekê meşiyan. Dostê Serdar pê hisiya ku cüzdana wî nebûyîre ye. Ji bo ku cüzdanê bibînin vegeriyan. Dîtin ku li bin siyadarekê kalo rûniştiye û bilûra xwe paqij dike. Şivan û dostê Serdar ji bo ku li cüzdanê bigerin çûn mala şivan. Serdar jî li cem kalo rûnişt. Bîskekê ji kalo re qala çûna xwe yê Stockholmê kir û bi hev re qala bilûran û tişt hindin kirin. Hevalên wî jî hatin, cüzdan dîtibûn. Wan û kalo bi hev re çayek vexwarin û piştre dîsa bi rêya xwe veçûn. Lê ew kalê ecêb tesîreke giran li ser Serdar hiştibû. 2 salan li Stockholmê ma. Kalo û gotinên wî fikirî, ji mirovan re qala kalo kir. Çaxa ku xerîbî qediya û Serdar vegeriya welat, berê xwe da gundê kalo. Merak dikir ku bê kalo sax bû an na. Rojeke sar û şilope bû. Bi hezar zor û zehmetiyan xwe gîhand gund. Gava ku gîha gund dît ku kalo, şivan û gundiyên din li odeya kalo rûniştinin. Ew jî ket nav wan û bersiva wan pirsên li ser welatê xerîbiyê da. Kalo jî ji wan re qala zemanê berê û çandên kevin kir. Serdar got, ez dixwazim li ser van tiştan, li ser dîrok û çanda me tişt binivîsim. Kalo jî jê re got, ez karim ji te re bivim alîkar. Hefteyekê 10 rojan li cem bimîne, ez ji te re bipeyivim û tu jî binivîs. Helbet Serdar ew ê li gund bima. Ew ê ji bo naskirina kalo firsetek bûya. Ew wextên ku bi hev re derbas kirin, qala çîrok, çand û helbestan kirin. Îcar wextê çûyînê hatibû. Lê hîn jî Serdar di derheqê kalo de tu tişt nizanîbû. Wî li ser xwe tu tişt negotibû. Serdar ji kalo re got. Ev bûn çend roj ku em bi hev re ne. Lê te di derheqê xwe de tu tişt ji min re negot. Eger min bikar bûya te hinekî jî nas bikira ez ê kêfxweş bibûma. Kalo got, Serdaro, tu dîkarî bibêjî tu min nas nakî. Tu bawer bike ez ji zû ve bi kesî re ew qas nepeyvî bûm. Ne mühîm e bêka ez kî me, ez ji ku hatime. Piştî van gotinan tiştekî Serdar bibêje nema bû û ji hevdû xatir xwestin.
Gava ku serdar ji derî derket galo got. Tu dizanî rindî kîne û edet û toreyê wan çi ne? Serdar cara ewil navê rindiyan dibihîst. Dema serdar vegeriya Stockholmê karê wî yê ewil bû berhevkirina agahiyên li ser melayê cizîrî û rindiyan. Çimkî kalo ji wî re bi kurtebirî qala melayê cizîrî jî kiribû. Çend dostên wî helbestên melayê cizîrî jê reşandin. Lêbelê tiştê herî muhîm rindî bûn. Galo çima berî ku serdar ji gund derkeve li rindiyan pirsî bû? Serdar li ser rindiyan gelek tişt xwend û ji her kesî alîkarî xwest. Rojekê ji nivîskarekî posteyê ket ji serdar re. Wî nivîskarî bihîstibû ku serdar li ser rindiyan dixebite û xwestibû jê re bibe alîkar. Bi xêra mektuba wî nivîskarî jî serdar rindî baş nas bikiribûn. Piştî salekê rojekê zuhatiya buharê serdar dîsa ber bi deverên kalo çû. Kalo li bin darê rûniştibû. Serdar çû li nîk kalo rûnişt û ew mektuba ku li ser rindiyan jê re xwend. Got: Kalo, ez dizanim tu jî rindiye. Gava ku ez ji gund derketim, te bê sebeb li wan nepirsî, te dixwest ez te nas bikim. Kalo bi vî halê wî bi kelecan gelekî keniya. Serdar cara ewil li dît ku kalo ew qas dikene. Serdar sê hefteyan li gund ma. Ew û kalo bûn heval. Bi hev re li gund geriyan. Qala helbest, çîrok û destanan kirin. Kalo îcar qala xwe jî dikir. Kalo ji Diyarbekirê bû û ji bav û kalê xwe de li ser çand û edebiyata Kurdî dixebitî. Serdar îcar kalo baş nas dikir. Zanîbû ku çima bûye rindî, çima nezewiciye, çima hatiye li vî gundî bicih bûye. Ez bersiva van pirsan nadim. Ji bo ku hûn jî ev çîroka xweş bixwînin û ew gotinên zelal di jiyana we de jî hebe. Dîsa wextê çûyînê hatibû. Serdar bi kalo re swezda. Salek din meha adarê ew ê dîsa bihata û bi hev re li ser destanekê bixebitiyana. Xatir ji hev xwestin. Lê nizanîbûn ew hevdîtina wanî dawîn bû. Piştî salekê serdar bi kêf û kelecan vegeriya gundê kalo. Lê kalê rind êdîne li gund bû. Gora wî weke wî dixwest li bin darê bû. Serdar çend rojan li gund ma. Bi gundiyan re qala kalo dikir û li ber tirba kalo rû dinişt û jê re dipeyivî. Berî ku ji gund here li bilûra kalo pirsî. Ji van got: Bilûr ji ciwanekî reşand. Lê tiştên jî ji te re hişt. Serdar ew tiştên ku ji van da wî li Stockholmê vekir. Du qaset, kovarên kevin ê edebî û defterek girêdayî. Kalo li ser gotina xwe sekinî bû. Ji serdar re qala wê destanê kiribû di qasetan de. Carinan jî li bilûrê xistibû. İhtimala mirîna xwe fikirî bû. Ew deftera reş helbest û gotinên kaloyê ciwanî bûn. Daxwaziyek kalo hebû. Dixwest ku serdar yekî wek wî bibîne û defterê dagire. Helbet serdar çi ji destê wî bihata ew ê bikira. Xeber şandibû ji nas û dostên xwe re ji bo ku yekî zanîn bibînin. Xeberek stendibû jî. Galek dîtibûn. Ew ê îcar biçûya cemûyî. Ji bo guhdarîkirina we gelek spas. Bimînin dixweşiyê de. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.